Foruma Desteya Çandinî û Avdanê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dirûşma Bi hev re ji bo bidestxistina çandiniya komînal a ekolojîk li Hesekê hate lidarxistin. Bi dehan endezyarên çandiniyê, nûnerên sazî û desteyên Rêveberiya Xweser û saziyên civaka sivîl beşdarî formê bûn. Di formê de axaftin li ser navê Rêveberiya Xweser hate kirin. Paşê sînevîzyonek li ser rewşa çandiniyê ya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate pêşandan. Di formê de sê mijarên weke zêdekirina tovan, parastina keskahiyê û jêderên avê hatin nîqaşkirin. Her wiha nîqaş li ser çawaniya pêşxistina qada çandiniyê û zêdekirina berhemên navxwe hatin kirin. Rêveberiya Xweser jî zehmetiya dikişîne ew e ku qutkirina ava Furatê ye û êrîşên dewleta Tirk li ser herêmê me, êrîşê wenî herî dawî ku li ser navendê menî aborî bûn, çi sewame bin, çi miamilê ku hebûn û her wiha navendê enerjiyê ev ya hemû bi xwe yanî bandorekî gelekî mezin li ser zîraetê dike. Yanî ji bo çareseriya çandinî û çandinî li pêş keve, çandinî bê av nabe. Gerek li ser vê yekê nîqaşekî berfireh were kirin ku em karibin bi encam derkevin û em pêşiya vê yekê bigirin. Em dixwazin di riya vê panelê jî kê dengê xwe bikînin. Her kesê pêwendîdar ku li ser asta cîhanê kar dikin. Ji ber dema ku zîraet li paş keve, zîraet rewşekî rewşa însanî jî wê pê re li paş keve. Ji ber vê yekê em dixwazin dengê van cotkara em bikînin hemû kesê ku eleqedar in bi zîraetê ku karibin li pêşiya vê yekê bigirin. Av mijarek pir muhim e ji alî xerakirina eqniyata ji alî bandava. Taban ev eqniyana hiştin xerakirina wan bi zanebûn hat kirin. Hiştin ku gelek mesahatê Merwî bivin be jî di vir de hinkî girêdana cotkar bi erdê xwe namîne. Di eynî wextê de pirsgirêkê cotkar pir dibin. Di eynî wextê de ew cotkar jî aboriya wî kêm dibe.